Slav gelini brumet, Slav jinin tekuşer, civanın berxuder, ün hemi bixer hatin, ser seran ser çavan hatin. Eme naha jiboyme, bahsa daikeki bikin, daikeki gerek rumet, u nırxeki heri heja. Daikama ya khane aktuan, em livedere bildinin, u disa em daika khwe, liber tekoşina ve beşna khwe, دتوینن هوارن هجا ویجی دسانن اف دمه اف خباتن خوین هر بجارتن دمشینن لمکسه هیا شاخه وستانه هیا پاییز آوائه الباکه هیا سراوه قرقلیه هیا اردیشه ریا آرموشه هیا توش بایه بگریه امیشن هیا آرتمته او هیا باشار مزن geleme çi got hündizanın gotin eme reya xwe bidin xwe eme bidin partiya xwe eme bidin zimanê xwe û eme bidin axa xwe em li vir dibêjin wan dem partiye dem partî jî wan e zimanê xwe dirêj dikin pergalameya hevserokatiyê em jî li vir soz didin heya ku qadên me yên jiyanê bi rengê felsefeya jin jiyan azadî dixemilîne eme tekoşîna xwe berdewam bikin û eme pergala xwe ya hevserokatiyê li hemû qadan da saz bikin eme li her qadê bi rengê jinê ve bi rihê ciwatiyê ve bixemilînin eme qadên xwe yên jiyanê ji bo jinan her derî vekin em ku qayyûman girtîn eme navendên xwe yên ciyanê hemî deran vekin eme navendên xwe yên ciwanan li her derî vekin eme dîsa kooperatifên xwe vekin eme li her qadan da dîsa jiyanekî azad biafirînin em dîsa li vir dibêjin em